Bi serî de silav û hizkirinê xwe ji vêya heta Îmraliyê dişînim û heman demê de hevalê ku niho zîndana de li bo tezwîta li ser Rêbertî tê meşandin çalakiyê de ne, çalakiya we pîroz dikim û ji we re serkeftinê dixwazim. Belê wek tê zanîn Rêbertiya me eve nêzî 25 salan de bin tecrîtek herî girankirî de ye. Em hemû ji vêya baş dizanin ku tecrîta li ser Rêbertiya me tê meşandin ser çi esasî û bi çi armancê tê meşandin. Ji ber ku em dizanin fikr û ramanê Rêbertî dema ku li cîhanê hemû bilav bûye û hemû cîhanê ji para xwe tê de girtiye. Pirsgirêkên ku heyî em hemû ji baş dizanin, cîhan ji baş dizane bi rê paradîgma û felsefeya Rêbertiyê bi çareserkirin. Ji ber vê çendê ji dewletên desthilatdar yê ku xêrnexwaz her tim bi tecrîta li ser serokatiyê tê meşandin bi girantir dikin û heman demê de bi hevkariya hemû cîhanê bêdengiya hemû cîhanê jî vêya bi baş em baş din pejirandin. Ji ber ku em hemû jî dizanin heman demê de bêdengiya ku li hemberî tecrîta li serokatiyê me tê meşandin heman demê de hevkariya hemû dewletên ku dibêjin em mafê mirova dixwazin, em yekitiyê dixwazin hevkariya wan e ser vê esasî ji ev tecrîd tên girankirin. Lê em dizanin bi giştî dema ku em rewşa cîhanê û pirsgirêkên ku taybet ji Rojhilata Navîn de tê meşandin, em hemû ji viya baş dizanin pirsgirêkên ku berjevendiyê ne. Ji ber ku dizanin ku ev pirsgirêkên ku Rojhilata Navîn de bên çareserkirin, heman demê de wek tê xwestin ew nikarin hespê xwe bibezînin. Yanî ji ser berjevendiyê xwe nikarin karê xwe bidin meşandin. Û vêya jî dizanin ku fikrê Rêbertî hêdî ne tenê Kurda re sînordar maye. Hemû gelên ku bindest, hemû gelên ku azadiya xwe, azadiya Rêber Apo ya fizîkî re dibîni, para xwe ji fikrê wî girtîne ser vê esasê ji ji fikr û ramanê Rêbertî ditirsin ku ew qas tecrîta li heyî ser serokatiyê tê tên girankirin. Bi navê dîsîplînê de em dizanin her şeş meha carekê cezayê dîsîplînê ji bo Rêbertî tên birîn. Ev tecrîtên ku tê girankirin jî ne ku mesela hemberî Rêbertî tenê tê meşandin. Heman demê de armanca we ya sereke ew e ku gelê Kurd ji Rêbertî qut bikin. Fêrî jiyanek bê Rêbertî bikin. Em jî dizanin bi ji xwe Rêber Apo jî dibêje ku ez dera ku parêzname min tê de hebe, dema ku fikr û ramanê min tê de hebe yanî el wê derê me ji xwe her tim nava me de azad e, her tim em nava xwe de hîs dikîn. Bi Bi felsefeya ku dayî pêşiya me, paradîgmaya ku sîstema ku ji me re dayî avakirin em her tim nava xwe de din jiyan kirin. Lê belê çi ye arman tenê ew wisa difikirin, tenê fizîkî ne nav me de bi em ê jê qut bin û ew ê wek tê xwestin me bikarin ji bi qutbûna wî me bidin fêmkirin. Lê bila ew ji vêya baş bizanin Dera ku rêxistînkirî bi, dera ku fikr û ramanê Rêber Apo lê hatibe biravkirin çi bibe bila bibe, ti şêweyî wê derê de binketin nabe. Yanî em em ê her tim ber xwe bidin, fikr û ramanê wî bidin jiyankirin, em ê şopdarê riya wî bin, ew rêya ku rêya ku heqîqetê ya ji me re baş dayî famkirin em ê ser vê rêyê jî her tim bimeşîn. Wek tê zanîn jî girêdayî çalakiya ku girêdayî tecrîta ku li ser Rêbertî tê meşandin wek wargeh jî ev e nêzî salekê ye çalakiya ku rûniştinê tê meşandin. Bi vê armancî em her tim dîsa dubare dikîn ku em Rêbertiya xwe re nîn heta ku em Rêbertiya xwe azad nekin çi şêweyî sekna gelê Kurd nîne ne tenê weke wargeh di giştî jî em cîhanê hemûya de jî dibînîn yê ku azadî ya azadîxwaz yê ku hîviyên wî felsefe û Paradîgma Rêbertî heyî her tim nava çalakiya de ne û çalakiyê xwe din jî meşandin. Lê mixabin dema ku em giştî jî temaşe dikin her çiqasî çalakiyên ku tê kirin çalakî xurt bin ji hemberî mesela gelê Kurd her tim li ser linga jî bi cîhan hemû bêdeng e xwe kerûlalê dilehîzin her çiqasî wek tê dibêjin em Yê rêxistinên ku dibêjin em mafê mirova dixwazin, dibêjin em yekitiyê dixwazin taybet weke spîtî, weke dewletên ku mafê mirovê diparêzin jî em dibînin ku hemberî vê nêzîkatiyê her tim bêdengiyekê diparêzin. Min destpêkê jî got ev bêdengiya we ji mesela bêdengiya berjewendî ye ji ber ku ti şêweyî naxwazin rêbertî fizîkî azad bibit û wek tê xwestin şerê ku niho Rojhilata Navîn de tê meşandin Yanî bê encam bibe. Ya dî jî tişta ku herî girîng em hemû jî dizanin wek Rêbertî jî gotî projeya jin projeya Rêbertî ya sereke ye. Pêwîst e ev projeya ku danî pêşiya me de hewldanê me her tim ji bo vê projeyê bi em projeya Rêbertî her tim bi sekna xwe, bi rêxistinkirina xwe, bi xwebûna xwe, naskirina xwe em vê projeyê bidin berdewamkirin û bigihînin encamê ji. Ser vê esasî em herî zêde jî wek jin himberî Rêbertî deyndar in û em her tim vî ji bo ku em vî deynî bidin her tim em nava lêgerînê de bin û rêya ku dayî pêşiya me em her tim ser vê rê bimeşin. Pêşengîtiyê civaka Kurd, civaka ku bindest, civaka ku ser jinê her tiştî mafê xwe dibîne em himberî wan nava tekoşînê de bin. Taybet ji ku derên ku dibêjin herî zêde çewisandina jin, şîdeta ku li ser jin tê meşandin, em her tim ji ber ku Rêbertî her tim bi digot ku heya ku jin azad nebe civak jî azad nabe, civaka ku azad jî nebe çi şêweyê ku mirov nikare yanî jiyanek wisa watedar jî mirov nikare tê de jiyan bike. Ser vê esasê jî her tim wek jin Ji bo tecrîta li ser Rêbertî bê rakirin em her tim nava çalakiya de bin, em çalakiyên xwe hîn xurttir bikin, em bersivek baş bidin dagirkera û mafê mirovahiyê, mafê Rêbertiyê jiyanê her tim biparêzin.